Dema we xweş be guhdarê Van FM ez bi we re me Lorîn Sebrî di xelekek nû ya bernameya Kolan. Ji bo karê belavkirina sotemeniyê bi rêk û pêk be, wergirtina defterên malbatan û amadekirina koponên taybet li komîngeha tê meşandin. Qaseya ku bê belavkirin li gorî di wan kopona hatiye tomarkirin, hin dibêjin ev qase hindik e û têra malbatê mezin nake. Baş e bes kemî hindik e. Meselen bi kêmanî 350 û 400 litrî gerek bidin alemê. Çilê xedar tên par alem nexweş ketin hinek serma mirin. Divê merov vî miletî aciz neke ji bo çend lître mazot. Elhamdulillah mazot heye çima em ê vî miletî hom heqê xwe didin wan an belaş jî nadin wan an. Ji heqê vî miletî yê gi mazota xwe têra xwe çile bibe. Par ê min xwe çile xedar hat ev sal wina ye owa dem sobe vê dixist yanî min gelek mazot xerc kir. Îma me xerc dikin em ve naxwin. Her wisa qenînak xaz jî mehane hindik e. Pêwîst e ku mehane du qenînê xaz bê belavkirin. Ê bi Xwedê mal zanin. Malên hene du qenîne bi zor têra wan bikin û malên hene qenîna ku têra wan bikin. Kengî xelas bû qenîna xwe tebir gihat gerek bidin mero. Û dor binivîsin va vê malê ev biriyê. Te alem pê ticaretê nakin. Ji bo qeda hacê, ji bo malê, ji bo lazimiyê wê yê, ji bo mal istihlakê wê mazot û xazê kêm nebe. Evana ser milet kêm bûn û xurt bûn, maniya xwe de em tehdê li milet dikin. Hin welatî dibînin ku belavkirina sotemeniyê li gorî koponan rê li pêşiya tevheviyê û diziyê digire. Yanî gerek kemî hinkî ji wilo zêdetir ba an li gor mesela hejmara malbatê. Yanî xaniyê mezin hene, xaniyê biçûk hene. Hin jê zê du soba se soba vê dixin, hin jê sobakê vê dixin. Yanî tenzîm wê çê bibe bes gerek sexfê biçikî bê hildan ji bo têra milet bike. Xebatên komînan li ser planên giştî hate pêkanîn. Her kes dê koponan werbigirin. Mehruqata ji me xwest ku defterayînê malbata bidin hevdu. Bi rastî destpêkê malbat bi tirs bûn ji vê çîkê ser defterê xwe tirsiyan wilo. Hino hino dîtin tên û wilo tişt defterê wan nayê ca giş hatin û me camiyat bang kir. Di nav milet digeriyan ku defterê xwe bînin êg neynin mazot nagiyê. Bi xwedê hat yanî îqbal ser çêbû. Û va ana min tê yanî ê defter aîlê wan hebe min datînin û min kerta jî didin wana. Mehrûqat şixulê sê çar rojan cem wan dimînin ca hest dikin û em dirin tînin. Û wek ana kê me got jî ê ê mektûm em wan başqe datînin heya em karê xwe gişî bi dawî bikin ka bê me çi bikin ji wan re. Û ev ê nih zewicîn û ê defter aîlê wan tune ne em wan şînin belediyê defterê nih derdixin. Û hinik jî hene. Bikun tiştin yanî wek bê beyan aîlî tiştin wan hene em isbat ke ji komînê didin wana wek tarîf komîn wilo inu va inu evana di coxrafya me de ne û li cem me ne em wê jî didin wana. Rêveberê Sotemeniyê li Herêma Cezîrê Mehdî Eqîl da zanîn ku kar di nozdeh meha heşta 2020 an dest pê kiriye. Hetanî niha zêdeyî 40,000 kopon hatiye belavkirin. An em dest pê kir ev şixulê teqrîben ev ji nozdeh meha heşta teqrîben me dest bi danheva defter aîla kirî û heta ana jî teqrîben dor zîdî 40,000 defter aîlî wek dibê qesîmê wa derketine wek dibê kar jî berdewan mesen kar dimeşe. Ew ê kesê ge ecnebî ê mektûm ew me wek dibê nimûzecik me derxist ev beyan aîlî lil mektûmîn û wek dibê lil eca ev ê defter aîlê wa tune ew beyan wed'a hanê. Li komînê tê wek dibê dagirtin û dê kefî jî tê danîn wek dibê du şahid in û ev kes yan bi ra mektûm e ew kaxeta hanê xitim dibe ji komînê û tê meclis jî xitim dibe û dir mehruqata ser wê esasê hanê wek dibê qesîma mazotê dênê. Belavkirin di riya van koponan hesan dibe, êdî tu kes nema dikare gazna bike. Taban her derbê her komîn meselen serokê komîna wê li malba malbata bigerin defterayla bidin hev wa defterayla jî wê bibin mehruqata mehruqat jî wek dibê duriya xwe re mozif in erşîfê danîne wê bên deqandin ew qesîme wê derkevin ser esasê wa qesîmê hanê wê mazot bê wezaandin. Taban wexta ana meselen komînek meselen cografiya meselen hejmara malbatê tê de 500 mal be. Ew defter aîlê hanê 500 qesîme çêdibe. Ew 500 qesîme meselen her qesîmak meselen defa ewil 440 lîtr tê wezandin. Ew 500 ê han wê meselen. Wek dibê li gor 440 litrî xin kemiya mesan 200 hezar litre 150 hezar litre ew 150 hezar litre wê li komînê wê wek dibê ser navê bê secanî zîdî 150 hezarî meselen çê nabe. Li gor ew qesîmê wexta ji dervî qesîma kes nikar ê qesîmayî tine bi mazot nagihî. Gelo mekanîzmeya kar dê bi çi rengî bimeşe, em li Mehdî Eqîl guhdar bikin. Ev ji bo belakirina mehrûqata taban sîstemek nihim e mesela belakirina wek bê mazotê û gazê. Taban di riya komîna re defter aîlî wê bên dan hev û ew defter aîlî wê herin mehrûqata wek bê bên secilandin qesa em wê derkevin. Ew qesîme jî wek dibê wexta mazot bê weziandin di riya wê qesîma hanê re bi mazot wek dibê bê belakirin. Hevrêziyek di navbera rêveberiya sotemeniyê û komînan çêdibe û bi hev re pirsgirêkên xwe çareser dikin. Hûn û mesela milet piçikî îro baweriya wan in wela defter ailê me we herin wê windan vir duê de bes me sîstemek li mehrûqata danîn û çi kesê bê defter ailê xwe te sed defter ailê anî sed defter ailê te tê biselimîn bihejmar biselimîn mehrûqata mehrûqat jî wesl îstîlam didî te in û sed defter ailî roja gi qesîme xelas dibin ilmê komînê dikin wer defter ailê xwe bib û qesîmê xwe bib bi hejmartin îstîlam û teslîm. Kesê ku bibîne zor lê hatiye kirin û mafê wî winda bûye, dikare serdana Meclisa Qamişlo bike û gazinê xwe bigihîne wir û çareser bike. Çi kesê ku pirsgirêkek hebe, mişkilak wek dibê hebe, mehrûqat be, li kwê dekê be, berê xwe didin nahiyê, em nahiyê li vêkê çareser dikin. Çi pirsgirêka hebe, di deqa wê tê wek dibê çareser. Guhdarê Van FM em gihiştîn dawiya xeleka xwe ya bernameya Kolan. Hetanî xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.